Xwedê qişkên xwe ji bîr nokê wez xwişkekî tev bihome li bo xwedon Xwedê zarokên xwe ji bîr nokê wez zarokekî tev bihome li bo xwedon. Belê. Mizgîniya Yuhenne beşa çaran û jimara 18 yanê dew heşt. Di hezkirinê de tirs tune ye lê hezkirina temam tirsê ji dil derdixe. Ji ber ku di tirsê de cefa heye û yê ku di tirsê di hezkirinê de bê di hezkirinê de temam nebiye. Îblîs tirsê dişînê dilî me de ku me têkê cefê û de ku guman û hêviyên me ji Xwedê û ji mirovan qut bike. Guman yanê şek. Yanê demê wê tirsê dovê dilî te dihêlê di nav te de cefa çêbibe, di nav te de şek çêbibe û madî te û dihêlê dilî te ji her tiştî sor bibe. Dihêlê dilî te ji cîranê te, ji korî te, ji mirovan, ji her tiştî sor bibe. Ji ber ku tirs bi xwe ji ku derê tê, tirs bi xwe ji dûjehê tê. Dûjeh yonê cenim. Tirs bi xwe ji dûjehê tê. Wê tirso demê ji dûjehê tê, tê dikevê dilî mirovan. Demê tê dikevê dilî mirovan, mirov cefê dibîne. Me ayet dît got çi? Got. Got çimkî di tirsê de cefo heye. Demê ku dilî me ro hezkirin temam tê de tine be û em derfetê didin fikrên nebaş ya em kînê di nav hizrên xwe de çêdikin ya em kînê di nav dilî xwe de çêdikin, hew kîno bi xwe di nav me de çi çêdike? Di vi derê de jî Îblîs fersenê dibîne, rêkê dibîne. Ku derbosî dilî me bibe. Demê derbos dibe wê tirso ji dûjehê tê dikeve dilî me. Demê wê tirso tê dikeve nov te, di nov te de oşitiyê te, şohiyê te ji te derdikeve. Û demê wê tirso tê dikeve nov te, tê bolê xwe pê dê bedenê te, laşî te, giyanî te hano wek istiriyo, wek derziyo tê dikeve. Û tu ji xwe siqilmîş dibe. Xêr tu ji xwe siqilmîş dibe ji ber ku giyanên neboş nêzîkî te bî û te bi xwe bi xwe derfet da wê yekê. Belê, ji ber ku tiştik nikare te ji rê bêxîne an tiştik nikare te ji ci bilivîne heger tu derfetê nediyê. Heger tu derfetê nedê kesî an nedê wê giyanê neboş, Tiş bi te nikone ji ber ku Xudan desthilatî dayî te, desthilatî te li ser her tiştî heye, desthilatî yanê sultan, belê. Û bi wê tirsê jî demê xwestekê Îblîs jî ji wê yekê, ji wê tirsê jî dihêlê ku, Ku dihêlê bi vê yekê ew bi ser dikeve. Demê wê dibînê ku tu dilî xwe ji wê tirsê re vedikê, hewo bi wê yekê bi ser dikeve. Û demê hewo bi ser dikeve de ku em viyana Xwedê di jiyanê xwe de bi cih nîne. Viyan yanê îrade ya daxwaz. Demê wî tirsê tê dikê nav te, Nehêlê ku tu dixwaziyê Xwedê di jiyanê xwe de pêk bînê. Ji ber vê yekê hewa tim digere diftilê dibe yanê dihêlê tu ji mirovan hêrs bibe, dihêlê tu ji mirovan hez neke. Hewa şatêr e, hewa jêhatî ye. Zanê ku heger bihêlê tu ji mirovan xêli bibe an tu ji wan nefret bike an tu Ji wan hez neke wê rêkê dibînê û derbas jiyanê te dibe. Demê derbas jiyanê te dibe te ji xwestekê Xwedê û te jiyanê tevahî te dûr dixîne. Belê û jiyanê te tevahî tê dikevê keft lefteke. Tê dikevê tev hevdi û di nav te de şahî û aşitî namîne. Ji ber ku te bi xwe bi xwe te derfet dayê ku wî tirsî têkê nav jiyanê te. Û belê, û bi wê yekê jî, û bi wê yekê jî me ji qenciyên Xwedê mehrîm dike. Û her tiştê ku Xwedê ê baş ji me re çêkiriye, bi riya wê tirsê me jê mehrîm dike. Yanê bi xwe Mesîh jê re bê rûmet, yanê wî got ku ji ber ku ew derewkar e û bavê derewan e. Ji ber ku hewa tim digerê û diftilê wî tê viro li te dike û demê viro li te dike dihêlê tu ji ji mirovan nefret bike. Nefret bikirê yanî îkrah bike. Demê tu wano dike di nav te de hezkirin namîne. Belê îcar rêkê tev baş ku em bikarin li hember tirsê bisekinin ku em gotinê Xwedê li hember wî bi karanîn bînin. Belê, çawa em ê gotinê Mesîh bi karanîn bînin? Demê ku tu gotinê Xwedê bînê biholê xwe û tu û demê wê tirsa nêzîk te bibe û tu bêjî ku Xwedan wisa gotiye, yanê mesela bibên Xwedê gotî çi, em bibên ser tirsê, Xwedê dibe Dibê eger Xwedê ew bi me re ye, kî dikare li hember me biskine? Belê heva rastî ke heva gotinê Xwedê ye. Demê tu bi gotinê Xwedê tu tînê balê xwe, Xwedê dilsoz e û rastî parêz e ku te biparêzîne. Belê ji ber ku gotin gotinê Xwedê ye û bi xwe Xwedê û ji Xwedê ye. Demê li hember wî tirsê, li hember wî nefretê Tu gotinê Xwedê diyar dike, tu dibêjê na Xwedan ku canî tirsûnekiyê nedayî min, ez natirsim, ez zarokê Xwedê me. Demê tu dibêjê Xwedê bi min re gotiye eger Xwedan ew bi me re bê, kî dikare li hember me biskine? Belê, demê tu bi hêz vê gotinê li hember wî bêjê, hewa ji te direve. Xêr ji te direvê ji ber ku tu gotinê Xwedê tu diyar dike û Xwedan jî dilsoz e ku demê gotinê xwe bibîse tu diyar dike, hewa tavilê hêzê ji te re dişîne, hewa tavilê îtê alîkariyê te dike. Belê, demê tu wano bikî jiyanê te her tim wê serkeftin tê de hebe. Bi vê yekê bila ceme tîbîn hebe, tîbînê gotinê Xwedê. Demê li bo me tîbînê gotinê Xwedê hebe, yanê wek mirov demê tî dibe çû dibe îno nokê çû avihînê û vexe. Ya demê birçî dibe Îno nokê çû xwe mol gînê û her hemo sifrê dînê û nên bixwe û hono yanê bixwe heta çişkê mehedî hînde yanê çişkê hono aramî tê de çê bibe ne rast e. Ha ji me tê xwestin ku wek çû em birçiyê xwarinê dibin ya em çû wek tîbînê avê dibin wisa bi vî şêwayî bi vî rêkê jî Bilo li bo me tim tîbînê gotinê Xwedê hebe, bilo bo me tim tîbînê mizgîniyê hebe. Her tim em mizgîniyê bixwînin. Ji ber ku mizgînî hew peyva Xwedayê jîndar e. Belê demê tu gotinê Xwedê tu dixwînê, yanê wek tu avê vedixê, tu tim tu têr dibê. Demê tu gotinê Xwedê tu dixwînê her tim tu têr dibê pê. Wê çaxê tu konê her tim tu amade bê li hember hemî hîle û û derewên îblîs rawestê yanê biskinê û tu konê her tim di di şerî xwe yê giyanî de pêş kevê. Belê. Hevo eger yanê em dixwazin ku jiyanê me de vê yekê hebe ji me tê xwestin hûn. Eger Xwedê belê û heger tu dilî xwe hezkirinê Xwedê tê de tijî bike hew tirso ji te direve. Belê ji ber ku Xwedê bi xwe hezkirin e. Xwedê bi xwe hezkirin e û demê tu hezkirinê wî di dilî xwe de tu diçînê, tu tiji dikê, hew tişto di nav te de namîne. Ha ê baş ku em dilî xwe bi hezkirinê Xwedê tiji bikin û em ji tevahiyê dilî xwe ji Xwedê hez bikin. Û hewa hêjo ye, hewa bavkê me ye, hewa mezinê me ye, hewa serwerê me ye. Belê, ji ber ku hewa şêrîn e Xwedê. Xwedê bi xwe dewlemend e. Hev jiyan. Jiyan tevahî ji min û te re çêkiriye. Belê hêjayê ku em ji wî ji tevahiyê dilî xwe, ji tevahiyê hizrên xwe, ramanên xwe, fikrên xwe ji wî hez bikin. Belê. Û heger em ji wî hez bikin, ji me tê xwestin ku em ji miletî xwe jî hez bikin. Ji ber ku Xudan bi xwe hezkirin e. Yanê Xudan dixwaze ku em ji miletî xwe jî hez bikin. Belê, hil û rojê îro miletî me di tevlihevdîkê de dijî. Miletî me îro di tarîk mezin de dijî. Heva ji min û te tê xwestin yê ku Kesinê ronahiyê Xwedê istandine, kesinê ku gotinê Xwedê nas dikin, kesinê ku Mesîh nas kirine, heva barekî giran e li ser milên me ku em rabin vê mizgîniyê, vê ronahiyê di nav miletî xwe de belav bikin. Ji ber ku miletî me bi hewcedariyê fêrbînê, miletî me bi hewcedariyê hînkirinê ye. Ji ber ku hînkirinek bingehî di nav miletî me de tune ye, çi hizirî tê û çi felsefetî tên, miletî me bi wê fikirina derin. Lê demê ku em miletî xwe bi Xwedê bidin naskirin, bi Mesîh bidin naskirin, ku miletî me zanibê ku miletekî Tev bihoye di çavên Îsa Mesîh de ku Îsa Mesîh ji wan hez dike û Îsa Mesîh ji bo wana ji bo me li ser vê xaçê xwîn rijand. Wê çaxnê miletî me wê giyanî pêrûz têkevê nav wan û hişyarbîn û zanebîn nav wan de yê çêbibe ji ber ku pir kes in hene dibêjin Yanî fey dikin ku bêjin kurd e. Ji bo çi tu fey dikê ku tu bêjê tu kurd e? Hewce nakê ji ber ku Xudan tu kurd çêkiriye, hewce nakê tu feykê tu kurd e. Yanî bervoşkî wê gerek tu serbilind bê ku Xudan tu kurd çêkiriye û tu ne bes kurd çêkiriye. Hîn tu li ser wêneya wî jî hatiye çêkirin. Wêneya wî yanê ser sûretî Xwedê jî tu hatiye çêkirin. Yanê ji me tê xwestin wê hezkirinê ku em Xwedê jê hez dikin, bi wê hezkirinê em ji miletî xwe jî hez bikin, mizgîniyê bidin wan, em bi çi kanibin miletî xwe fêr bikin, bila miletî me ji vê tariyê derkeve bi gotinê Îsa Mesîh. Em bala xwe didin peymanê kevin. Em balê xwe didin hemî pêxemberan, hemî pêxemberên peymanê kevin ji miletî xwe, ji tevahî dilî xwe jê hez dikirin. Wek çû ji Xwedê hez dikirin, hemî pêxemberên peymanê kevin de wisa ji miletî xwe jê hez dikirin û miletî xwe jî pêş xistin. Belê yanê ji Mesîh de bigir û here. Heta Pawlos pêxember got, Ku xwe yo keşka ku ez ji vê hezkirinê mehrîm bûm yo ku vê hêzê ku Xwedê dayî min ez jê mehrîm bûbûm yo ez ji vî giyanî mehrîm bûm bes ku miletî min rizgar bibû. Belê tê sekê ku hemî pêxember ji miletî xwe hez dikirin. Belê hevû hir û ji min û ji te jî tê xwestin. Ku em wek ku ji Xwedê hez dikin, em ji miletê xwe jî hez bikin, wê ronahiyê me ji Xwedê standiye em nav milet de belav bikin. Belê. Û em neskinin hir û milet pîşê me hindo dibe, hir û milet pîşê me di nalê cefê dibîne. Wekî niha me gotiye Îblîs tim digere û diftilê milet li cefê dixê. Ne bes miletî me lê hemî miletan ji ber ku hev şerî Îblîs Li ser hemî miletan çê dibe. Milet li cefê dixîne, milet tim di nav wana de aşitî û şahî tine ne, ji ber ku gotinê Xwedê nizanin û Xwedê nas nekirine û Mesîh nas nekirine. Îcar ji me tê xwestin ku bi wê hezkirinê em li hember Îblîs kanibin biskinin. Û heger em dixwazin ku hezkirin, heger em dixwazin ku tirs di nav me de nemîne, ku em li ser tirsê bi ser kevin, ayetê Yuhenne got çi? Mizgîn, biborî ne mizgîna Yuhenne, nameya Yuhenne, Nameyê Yuhenne ê yekê bî û beşa çaran û jimara heşte bî. Min şaş kir, biborînin. Erê, nameya Yuhenne. Ê yekê beşa çora û jimara de û heşt. Belê, îcar yanê eyet bi me re got çi? Eyet got, got ku hezkirinê temam tirsê davêjê derva. Belê, demê hezkirinê dilî me heger bi tevahiyê hezkirinê Xwedê dagirtî bê, wê hezkirina bi xwe wê tirsê derdixînê derva. Ji me tê xwestin dilî me, hizrên me, jiyanê me, giyanê me her tim tiji bê bi hezkirinê Xwedê û wê hezkirinê jî li hemî miletan belav bikin. Belê kî dibê bila bê wê hezkirinê li hemî miletan belav bikin. Û belê û bi wê hezkirinê jî tê kanibê li hember tirsê biskinê. Hevo hezkirin bi xwe kilîtik e ku tu kanibê li hember tirsê bi serkevê. Îcar di hezkirinê de mezin bibin, di hezkirinê de pêş kevin, kîn û nefret ji dilî xwe, ji hizrên xwe bavêjin û xwe bi hezkirinê ve girêdin û xwe ji hezkirinê ve pir nêzîk bikin, her we ji xwe hezkirinê ve nêzîk kir, her hûnê ji Xwedê ve nêzîk bibin, ji ber ku Xwedê bi xwe hezkirin e û demê tu ji Xwedê ve jî nêzîk bibê, Tê xwe bi xwe jiyana te wê hezkirin û hevîn wê tê de çê bibe. Belê, niha ez gihîştim dawiyê, dawiyê ez dixwazim her tim wek hernaqil vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede Belkî ev deqo ê dawiyê bê her tim bi serkeftin û şahî bijî û Xudan we tevan pîroz bike. Emîn.